Li ser revê mijarê anhamê berê xwa bidina ba Almanya û jê de nencah hevo rêvebera komeleya rêvebera komeleya Rodoz ji Almanya bimere. Xanim nencah tu bixêratî vê bultenê destpêke da çi dikarê behsa vê civata gotilê hazir bûye ji me re bike. Destpêkê espasiya we dikim nizanim dengê mi digihê. Alo? Kerem ke. Gava gojiyan de dema deh salan, ev jimara mazın jikar u xebatê xwe de. De dê hev, weke komela jiyan gu efkar îro demezrandiya, ev dibê cihê serbilindayî ji her jineke kurd. Teknandina jiyan îro ser êş û meraza jina kurd, tevlî hemû astengiyê gojina kurd îro de derbas bê birî cihê serbilindayê ya ji mer jinê kurd bitevayî. Belê xanim necah tevî go rêjeyeke mezin ji penaberan bi taybetî ji jinan û persêgirêkên gojwara derketine li welatên Ewropa ta niha tiştek ji wara nehatiye kirin. Gelo di programa we de tiştekî wisa heye gon alîkariya wê jinê bikin ya gol wê dê rastî hinekin krîzan tê rastî hin nakokiyan tê. Birastî weke komeleya jiyan weke gelek hevgirtin go îro li Ewropa kar û xebatê xwe dikin karî bûn birastî tevlî gelek astengiyê go ev jina kurd îro li Ewropa jina kurdî go li Ewropa dijî birastî gelek astengî jê re çê dibê. Rasta jina go îro li Kurdistanê dijî bi rewşeke xirab de ye lê jina go îro li Almanya dijî weke hevgirtin weke komele rewşa wê jî nekêmî wê rewşa wê jina go îro li welat dijî. Birastî ev jin karî bû mixabin ne ji riya partiyên kurdî ne ji riya komelên kurdî dengê xwe êş û mereza jina kurd çi dîwarê ewlehî çi dîwarê aborî çi dîwarê civatî û heta dîwarê polîtîkî siyasî birastî karî bû ji riya komele navdewletî dengê xwe bixurtayî birastî weke jiyan karî bû ser vê babetê bisekinê û bi xurdayî rengekî xweş ji civaka ewropî bişêne. Belê xanim necah li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê ve jina kurd roleke baş di civakê de dileyî çi dîwarê siyasî de be dîwarê leşkerî de be aniha rola wê kêm bûye. Di nêrîna te de sedema wê çi ye? Birastî em ser vê jî sekinîn weke nedwa hîwarî goçê bû di deh saliya komela jiyan qelsbûna kar dimînê qelsbûna civakê mi gotine got di nedwa hîwarî de zilamê kurd jî îro di rewşeke xirab de ye ne jina kurd bitevayî civaka kurdî îro di rewşeke xirab de ye ne veşartiya weke gotiya ew warê go îro kurdistana sûrî têde derbas dibê birastî weke dibêjin înîkaseke gelekî selbî taybet jina kurd behra herî mezin jê rakir. Belê necah hêvo rêvebera hevgirtina Rodoz ji Almanya gelek spas bo demû beşdariya te.